Duwazdemîn salvegera komkujiya Şengalê tê bîranîn li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî îro daxuyanî jî hate dayîn li cihê gotilê Mala Êzidiyan li bajarê Amûdê. Yanî daxuyanî bi çi rengî bû, naveroka wê çi bû? Tu dikare bi me re parve bike, kerem bike Bêrîvan. Belê Aras, silav ji bo te û ji bo çi kesê ku anha li me temaşe dike. Ji xwe di serî de em tevahî şehîdên ku canê xwe feda kirin di salvegera em bêjin fermana Şingalê de em serî de bejna xwe li beramberî wa ditewînin. Ji xwe di sala 2014 weke îro êdî fermanek bi ser gelê Êzdî de hat, fermana 74an ku êdî gelê Êzdî rastî qirkirinekê hat, rastî komkujiyan hat. Ew weke rojeke reş bû li ser gelê Êzdî taybet li Şingalê me dît jî bê çawa em bêjin bi hezaran jin, zarok, kal û pîr êdî hatin kuştin, revandin, îşkencekirin. Heta anha jî hîna çarenûsa bi hezaran jî ne diyar e. Ji xwe îro weke birînekê ye li cem gelê Êzî ku îro careke din birînê wan vedibin. Rastî jî îro bi boneya em bêjin şermezarkirina vê bûyera bi êş li Mala Êzdiyan taybet li gundê Qezalçoxê êdî daxuyaniyek hate dayîn ku tê de tevahî saziyên civaka sivîl, meclis, partiyên siyasî hazir bûn. Ji xwe daxuyanî jî di saet dehê sibeha de hate dayin. Ji xwe di nava daxuyaniyê de jî êdî salvegera duwazdemîn ya fermana Şingalê ya ku bi ser gelê Êzî de hatibû êdî hate em bêjin şermezarkirin û daxwaz hate kirin ku êdî em bêjin gelê Êzî jî bibe weke em bêjin gelekî fermî û sereke di Sûriyê de ku êdî îtîraf bi wa were kirin ji xwe em dibînin jî ku anha êdî li Şingalê rêveberiya Şingalê hatiye avakirin wekî rêveberiya xweser her wiha hêzên taybet yên em bêjin Êzidî hatine avakirin lê heta anha jî îtîrafekî resmî bi wa nehatiye kirin her û her Em dibînin ku gelê Êzidî daxwaz dike ku êdî îtîraf bi vê rêveberiya xweser were kirin. Her wiha hêza ku îro em bêjin parastina Êzidiyan dike êdî îtîraf bi wê jî were kirin ji bo ku careke din gelê Êzidî di nava em bêjin qirkirin û komkujiya re derbas nebin. Anha jî birêz Leyla Mamo li gel min e. Ez dixwazim rastirê peyama wê jî werbigirim wekî hevseroka Mala Êzidiyan. Ji xwe îro em bêjin bûyerekî bi êş e ji bo we weke gelê Êzidî. Taybet ji bo bîranîna vê rojê çi dixwazî bêjî? Belê gelek spas ji bo vê roja reş em bêjin bi rastî jî em dilkî şewat em bîr dîtin bîr tînin. Tiştkî ne hindik bû li ser miletê me Êzîdiya hat bi taybet em bêjin ê me yê Şingalê. Mixabin Tim jî em bêjin em ne fermana yekemîn e mixabin heta hina yanî em bêjin ji fermana çend fermanê hatî jî eyn jî bi wê rêbaze ku ku bi hovane ku bi serê wan dikin bi vê neqlê yanî bi vê fermanê jî wilo li wan kirin. Em wek êzîdî çi carê ji xwe ji bîr nakin. Mixabin em bêjin ev 12 salê wê ji 2014 ve heta niha em bêjin hê ferman ser serê miletê me ya ku heta niha miletê me koçber bûye, penaber bûye, heta niha di kampa de ye, heta niha jin û zarokê me bi hezara winda bûyne, em bêjin heta niha jî ferman ser serê wan e. Heta ku çareserek ji milet re nemînê venegire cih û axa xwe, warê xwe û ê ku winda bûyîn ku hatîn revandin. Heta niha ku venegerim rastî jî em bêjin dîsa ev ferman berdewam e. Birêz xwest saet dehê sibeha de ji we daxuyanî li vê derê da. Ez dixwazim ji min behsa daxuyaniyê bike, naveroka wê bêhtir we bal kişand ser çi? Belê ji xwe mixabin her sal jî me bi girsayî me meşik çêkir lê îsal yanî rewş ne alîkar bû. Me tenê daxuyanî ji daxuyaniya jî Dîsa yanî şermezarkirina vê fermana heye ku em bêjin ev 12 salê fermanê heta niha kes li miletê Êzîdî xwedî derneketiye, heta niha kesî çare serîk ji rewşa wan re nedîtiye, em bêjin heta niha wek min gotî dîsa windabûyî hene û penaber hene û koçber hene. Em xwazin tim bingewazî didin em bêjin li miletê Êzîdî ya xwedî derkevin, miletê Êzîdî miletkî aştîxwaz e, xêrê ji hemû kesî re xwazê, piştre ji xwe re jî xwazê. Çend em bêjin. Çend dewleta em spasiya wan dikin ku îtîraf pê kirine vê cinosaydê lê gelek hene jî ê nêzîkî me ê em bêjin cîranê me ne, dostê me, hevalê me û bi taybet em bêjin hikûmeta Iraqê heta niha îtîraf pê nekiriye. Em dixwazin îtîrafkê pê bikin çareseriyek jî ji miletê Şingalê re bê danîn. Ji xwe birêz em dibînin jî ku em bêjin pêkhateyên Êzdî ew jî pêkhateyên sereke ne di nava Sûriyê de lê ji xwe me dê jî li Şingalê rêveberiya xweser ya em bêjin gelê Êzdî hat avakirin her wiha îro hêzek wan jî heye ku îro parastina wan dike lê heta anha jî em dibînin ku tiştekî fermî ku îtîraf bi vê rêveberiyê û bi vê hêzê were kirin tune ye. Wek em bêjin jinên Êzdî weke pêkhateyên Êzdî daxwazê we ji bo vê yekê çi ne? Ji xwe mixabin wextê ku Rêveberiya Xweser çêbû li Şingalê em bêjin meclisa wan çêbûn, hêza eskerî ku çêbû. Lê dîsa em tu hêviya ji wê hikûmetê nakin ku wextê ku rê dan dijmina wan, dijmanê hovane rê ji wan vekirin ku êrîşî wan kirin û ev reman anî serê wan, em tu hêviya wan ji wan nakin. Lê hêvînê me mezin hebûn ku piştî ev fermanê dijwar hatin serê wan, xortê me wek berxa ser jê kirin, jinê me winda kirin. Yanî li wan xwe dîtin derketine bi gotina miletê ew jî milet nî. Olke, olke sereke belkî ya kevnare jî bêjin di mozobet hem de giştî de jî lê mixabin li wa xwedî derneketin ji ber wilo jî hal û heta niha halê wan wê çi bûye. Em bêjin em ême Êzîdî Rojava jî yanî ev hikûmete demkî hatî bi rastî jî yanî eyn ola Êzîdî ber çav nekiriye yanî behsa wê jî nekiriye lê em bînin mixabin wextê hat ser hikim me dî çi kirin ji Dirûza me dî çi kirin ji Elewiya ku komkujî bi serê hem kesî anî. Tenê xwe tenê bînê. Ji ber wilo em ti hêviya me di wa de ne, ji ber ku em zanin di vê fermana 2014 destê wa jî tê de hebû û em gelkî jî metirsiyê de ne ku fermaneke wilo serê me. Dîsa jî em tim jî daxwaz dikin wek Êzîdî di Rojava de em xwazin mafê me di destûrê de bê danîn weke olka serbixwe di vir de ew jî hemû wek hemû pêkhatiya. Xwe bidê naskirin û çanda xwe bidê naskirin û gotî serbest folklorê xwe bidê xuyakirinê. Ez xwe te got jî îro hikûmeta demikî em bêjin îtîrafê bi pêkhateyên Êzdî nake di Sûriyê de. Weke mala Êzdiyan an jî weke pêkhateyên Êzdî we hewldan kirine û daxwaz bi war kiriye ku carekê hûn bi war rûnin ji bo ku êdî em bêjin civînên resmî çêbibin di navbera we û vê hikûmeta han ji bo ku mafê gelê Êzdî jî bibe mafekî fermî. Bi rastî em wek Êzidiyê vir em bi wan re rûneniştine lê em wek bin siha Yekîtiya Êzidiyê Sûrî de hevalê me yê li Ewropa çûn ziyareta sefareta Sûrî kirin li Berlînê û daxwaziyê xwe dan dîtinê û bi wan re bar vekirin rewşa Êzidiya ji wan re zelal kirin ku em xwazin Êzidî jî olka sereke li vê dê li Sûriye em xwazin mafê wan jî bê nivîsandin wek hemû pêkhatî em naxwazin xwe ji kesî jî çêtir bikin wek hemû kesî jî Li vir Sûriye ji ber ku em jî wek hemû kesî em xwazin vê vê dewletê vê welatî em bi rê ve bibin xweşik bi ser bi serbilindî bi azadî bi hemû kesî re em bijîn.